Ev sînorê Hingarya û Sirbiyayê ye û ev jî hêzên leşkerî yên welatê Hingaryayê ne. Li vir jî ev leşker sînorê xwe qayîm dikin û bi têl û hesin asê dikin da ku rê li pêşiya penaberan bigirin û nehêlin hijmareke mezin ya penaberan derbasî welatê wan bibe. Tevî rexneyên Fransa û Almanyayê, lê welatê Hingarya ku yekemîn welatê Yeketiya Ewropayê di riya penaberan re, lê ew welat berdewam e bi qayîmkirina sînorê xwe bi welatê Sirbiya re da ku rê li pêşiya penaberan bigire. Ji aliyekî din ve û her li welatê Hingarya ku li gor ragihandina wî welatî, îro rê ji bo penaberan hatiye dayîn ku li trênan siwar bin û biçin bajarê Miyûnix yê Almanyayê. Ev e çend roj bûn bi hezaran penaber ku piraniya wan yê Rojavayê Kurdistanê û Sûriye bûn, li Hingaryayê asê mabûn û rê ji bo wan nedihat dayîn ku derbasî welatê Nimsayê bibin. Lê îro bi sedan penaberan ji paytexta wî welatî Bodabistê li trênê siwar bûn û berê xwe dan bajarê Miyûnix yê Almanyayê. Tevî vê yekê jî berdevkê hikûmeta Hingaryayê got, welatê wî ne li dijî peymana Şingin e û daxwaz ji Almanyayê kir ku aliyên yasayî ji asinkariyên ku li pêşiya penaberan dike aşkere bike û rê ji bo derbasbûna penaberan ji Yeketiya Ewropayê re hişktir bike. Ev daxwazên Hingaryayê hatin piştî ku Wezîrê Derve yê Fransayê Laurent Fabius rexneyên tund li welatên Rojhilatê Ewropa û bi taybet Hingaryayê girt ji danûstandina wan bi penaberan re û got, Hingarya rêzê bi bihaneyên Ewropayê yên hevbeş nagire û daxwaz ji dewletên Ewropayê kir ku bi şêweyekî din bi Hingarya re danûstandin werin kirin. Ji aliyekî din ve welatê Awusturya anku Nemsayê jî sînorê xwe yê li aliyê rojhilat li pêşiya hatina kamyonan asê kir da ku penaber careke din di wan kamyonan de nebin qurbanî. Biryar e ku di nîva meha bê de wezîrên karê hundir yên dewletên Yeketiya Ewropayê li Luksemburgê bicivin da ku çareseriyekê ji hatina penaberan re bibînin. Ev e demeke bi hezaran penaberên Rojavayê Kurdistan û Sûriye bi kom berê xwe didin welatên Ewropayê û gelek ji wan rastî karesatên mirovayî tên û di rê de jiyana xwe ji dest didin.